Pêxember aleyhi salatu weselam dibê ez son dixwim wî Xwedayê ku rihê min destê wî de ye. Hûn nakevine cenetê de heya ku hûn îmanê newênin hûn naçine cenetê. Mesela şertê ewilê cenetê çi ya? Dibe ku hûn îmanê bênin. Însanê ku îmanê bi Rebê alemê newêne û naçe cenetê. Musliman tenê, bawermend tenê wê çine cenetê. Êdî îman jî bi çi çêdibe? Divê ku em hej hevdu bikin. Hejêkirin jî wê bi çi çêbê? Pêxember aleyhissalatu vesselam divê silafê di nav hev de bela bikin. Yanî silafê lev bikin. Bê esselamu aleykum. Yanî Musliman vê got silaf hêle bikin. Silaf hejêkirinê çêdike. Hejêkirin jî îmanê timam dike. Rabbê Alemê di ayeteke dinê de wiha ferman dike Sûretê Ehzab ayet 58. Dibê wellezîne awan kesê go yu'zûnel mu'minîne wel mu'mînat eziyetê didine zilamê bawermend û eziyetê didine pîrekê bawermenda bi xeyrî ma iktesebû Bê gunehekî gok kiribin. Yanî wî zilamê bawermend ti sûcê wî nîna. Ew pîreka bawermend ti gunehekî wê sûcekî wê nîna û radibin eziyetê dinê de. Bê wekû bêbextiya lê dikin, îftîra lê dikin, henekê xwe bi wa dikin, tinazê xwe bi wa dikin. Ya heme eziyetekê bidê wî zilamê bawermend û wê pîreka bawermend. Îftîrakê û bêbextîkê lê kê ev jî eziyet e. Avanê wilo feqet îhtemelu buhtanen wana gunehekî mezin li xwe bar kiriya we îsmen mubînen û gunehekî eşkere eşkere. Tu eziyetê bidê zilamekî bawermend yan tu eziyetê bidê pîreke bawermend. Rebbê alemê dibê vana wilo gunehekî mezin li xwe bar kiriye li xwe hilgirtiya û gunehekî eşkere. Gunehekî eşkere eşkere li xwe bar kirine. Zaf gunehekî mezin a ku tu eziyetê tu bidê zilamekî bawermend yan pîreka bawermend. Hacî çawa ne ez xulam? Baş î cane te sax bê. Çawa nî? Kêfa te çane? Baş e. Tu bi xêr hatî. Xulamê te me, ser çavê min ser serê min. Dima de Xwedê ji te razî bê. Xelkî derê ez xulam cerek min derê yayın kiramo. Kerboranê Xelîla Mêr. Mêrdin Mêrdine selam olsun inşallah. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Tu mela yan na? Ey. Tu mela yan Erê, mela nîn? mama. Hadi görev danî yan Erê, mela nîn? mama. Hadi görev danî camiyata heye yan na? Çima qut bû? Hedîseke Pêxember aleyhî selatû weselam em ê dîsa bêjin ew hedîs dîsa wê li zora hinek kafir û muşrika wê herê. Hinek kafir û muşrik wê bi vê hedîsê re hesiz bibin. Bila adiz bibin, bila bibeecin, bila biteqin. Em ê bêjin. Resûlê Xuda sallallahu aleyhî weselem dibêje emr û ferman li min hatiye kirin. Got ez bi însanan re bi mirovan re şer bikim. Heya got şehadebûnê bidin got ji Allah pê ve tu îlah nînin. Û Muhammed Resûlê wî ye. Yanî mirovê dinyayê li ser erda Allah Teala divê ku hemû jî bawer bikin şehadebûnê bidin got ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin yanî ji Allah pê ve Em taat û teslîmiyetê ji qanûn û nîzamê ti beşerî re nakin jî Allah tenê re em ê bikin û Muhammed Resûlê wî ya û limêj bikin zekata xwe bidin. Heya ku va her sê tişta nekin ez ê bi wan re şer kim. Wextê ku îda kirin şehadet anîn limêj kirin zekata xwe dan. Êdî xwîna xwe û malê xwe ji min muhafaza dikin. Ez nikarim dest bidime xwîna we û nikarim dest bidime malê we. Îlla bi heqê Îslamê. Îlla wextê ku misilman bû bêjî lê ku heqê Îslamê stû de hebe em ê xwîna wî rijênin. Ne ku gava misilman bû êdî çi bikê bila bikê ceza jê re nîna. Gava mesela misilman bû jî lê ku ew misilman herê misilmanekî bikujê ew jê were kuştin. Aha. Yan zekata xwe nede yan malê yekî jê bistênê em ê. Malê wî jê stên bidine deynê wî. Bidine heqê deyna. Mana wê ne ew e ku yanî îdî hema misilman bû çi bike wê jê re mênê. Ne wilo ya. Lê heya ku misilman nebe li me jinekê zekatê nede em ê pê re şer bikin. Divê ku li ser erda Xwedê qanûna Xwedê qebûl bikî. Bê çawa tu dewletekê de bî û tu qanûna wê dewletê tu qebûl nekî, tu serî li ber qanûna wê dewletê rakî, dewlet bê çilo ji te re qebûl nake, dewlet wê bi te re şer ke, wê te bikuje, wê te teror îlan bike, wê te hebs û zîndan bike, wê te bikuje, cezayê herî giran bidê te û ew dewlet jî însanekî weke te ye ha. Mêze însanekî weke te ya Qanûnek çêkiriye gava tu wê qanûnê qebûl nekî ew dewlet te ceza dike. Lê belê ew însan li ber qanûna Xwedê, li ser erda Xwedê, ava Xwedê vexwe, bixwe, vexwe û bê. Qanûna Xwedê qebûl nakim, serê xwe jê re natewênim û bila ceza jî ji min re newê. Wilo tune. Ne wilo ye. Çima wextê ku tu dewletekê de bê, tu li ber wê dewletê serî rakê, dewlet serê te perçiqênê û ew dewlet jî însanekî weke te ye. Tu ne mecbûr î ji wê dewletê re teslîm bibî. Dewlet jî însanekî weke te ye. Lê însan hemû mecbûr in ku ji Rebbê alemê re teslîm bibin. Fêm bû? Fêm bû? Dewletê dinyayê belkî 200 300 heb dewletê dinyayê heye. Qanûnê Allah Teala rakirina Rakirina wa qanûnê xwe kiriye şûna qanûnê Allah Teala de. Qanûnê xwe kirina yonetimê de, kirina anayasa, kirina qanûn û nîzam. Ew li ser erda Xwedê, li ber qanûna Xwedê serî dirakin. Dibe ev heqê me ye. Lê goyî dî yek li ber wa rabê, wî heqî nadine wî însanî. Dibê çima tu li ber me rabûwa? Ey dewletno! Wextê ku miletê te. Li ber te rabê, tu çima serê wî diperçiqênî? Te li ber te rabê, tu çima serê wî diperçiqênî? Tu dibê qum û ne di nava zinayê de ne. Beriya ku îslam werê çi hebû? Zulm hebû. Însana ji însana re ebdîtî û koletî dikir. Qa însana qanûnê însan ne weke xwe qebûl dikir. Îro hûn jî. Qanûnê Xwedê hûn qebûl nakin, hûn qanûnê însan ne weke xwe hûn qebûl dikin. Di cehaletê de çi hebû? Qumar hebû. Hûn e di nava qumarê de ne. Çîplaqbûn û rûtbûn û tazîbûn hebû. Hûn e di nava wê de ne. Faîz hebû. Hûn e di nava faîzê de ne. Fehşatî û çepelî hebû. Hûn e di nava wê de.